Ana dinav gelê dinê da gelekî heye navê wî Kurd e. Di mezra botan da em qewmê qedîm Kurd e. Kurd di baweriyê da jî li dîrokê wextê ku tên girtin di baweriya İslamê da jî ji sedî notê wî bawermend e. Yekîtiya xwe da kêmaya wî di yekîtiya wî de ye û di evîna xwe da kêmaya wî heye. Yekîtî evîna wî ku temam bibe ev gel wê pir zamanekî nêzik xelas be. Em di evkê xwe da min gotiye azadiya dara gel dünya temam dibîne gel av daye bixûne guliyê wê hêşîne. Wek Seydayê Cigerxûn ku emir kiriye nexweşîna gelê Kurd di done yekî wî nezanî cehalet e yekî wî jî xizanî ye. Nezanî û xizanî êşa me pir mezin ewin. Seydayê Saîdê Kurdî yekî dîne serê lê ew jî di îfade Seydayê Cigerxûn da mevcûd e dibe feqîrî û nezanî û îxtilaf. Esas îxtilaf ji nezaniyê tê meydanê. Îro gelê Kurd çar perçe na pênc perçê mezin hene. Perçê di Rûsyada kesek wî hîsab nake feqet ev çar perçê ku ser me dawamlî ava not sale zor û zulm ku li ser me heye perçê Türka ev kirine û evê Sûriye, evê Iraqê, evê İranê. İranê pêncî ne hev gencê Kurd û ciwanê Kurd qerarê idamê daye tu kesekî dengê xwe nake. Basa agatiya xwe dikin em lê nêrin li Kerkûkê nexweşînek heye, li Erbîlê nexweşînek heye. A îro jî îro çend e li Erbîlê derketina şehir û ketina şehir hatiye yasakkirinê. Xendek kolane, xendek dikolin di orta Kurdê ku parça parça bikin ku ji birçîna bimirin ku neyar li wan xin malê wan paymal kin, namûsa wan paymal kin eva nexweşînekî gelek mezin e. İca azadiya dara gel dünya temam dibîne gel av daye bixûne guliyê wê hêşîne em bê nav û nasname mane eva nejîne azadî û serbestî yekîtî û evîne. Ku em wextê ji hev hez kin û bibine yek kesin em ê azad bin. Lê wextê ku em nebine yek ku nebine yek wê me bikujin yek bi yek. Wê neyar me meğlûb ke yek bi yek. Gayet kusurekî mezin e xwedî yekîtiya gelê Kurd înşaallah wê miyeser bike ji me temama ra gelê Kurd jî zor û zulmê wê xelas bin ev gelê pîrozî şerîf gelekî pir qîmetlî ye. İnşaallah di nav gelê dinê da başiya wî di Orta Doğuyê da çar qewm hene Ereb û Türk û Faris. Xwedê teslîmê Ereb û Türk û Farisa kir lê wana li emirê Xwedê nanîne cî ama gelê Kurd vê carê dora me ye di rojhilata navîn da gelê Kurd wê înşaallah pirsgirêka gelê Kurd her bibe wê bi ser bikeve serbestî û azadî wê çê bibe înşaallah serbilindîkî mezin wê çê bibe em temenniya me ji Rabbê alemê ev e.